Belê temaşevanên hêja niha jî pisporek ji Elmanya li gel min e Doktor Yasîn Muhammed. De baş doktor pirsa yekem ew e ev veyros çi veyros e heta ku wiha zû berbelav dibe di çi qonaxê de dijî heta ku em bêjin amarên li ser asta cîhanê gihiştine milyonek û nîv. Nêzîkî milyonek û nîv kes bi veyrosa koronayê ketine. Ev veyros di çi qonaxê de dijî? Silav û rêz bo we, gelek memnûn in bo têkilî hewa digel me. Ev veyrosa hene veyrosekê nû ye, ji grûpa korona ye, bêjinê niha navek lê îne ne navê Covid 19. Ev veyrosa hene em xesaisê wê yê Baş nizanin ji ber ku nû ye û niho ulema û yê pispor li ser disekinin lê lêkolîna dikin ka ev vîrus çawa belav dibe, bi çi rengî belav dibe. Tişta ku ya diyar bûyî li gorî weka bêje eva dîrasatê çêbîn hemî belavbûna wê jî hemî bi rêka dif û dev waye. Û hindê jî ev çareseriya wê jî weka bêje ewa mûmkin naxwe bike. Belê. Ev hanê vîrusa hanê Covid 19 weke bêje ya nordê ev hanê weke hemî jî diyar hemî jî dizanin ku li Çînê dest pê kiriye li Çînê û paşê belav bû elva dewletê hanê. Ev hejmara hanê wisa çêbî ez teweqe dikim belkî gelekî weke dibêje Ne ne bi dirustî ye jî. Be ku ev testa ku çê dikin jî ne sed sedê sensîtîv e yanî hesas e. Doktor zêdebûnek di amaran de heye doktor? Ez teweqe dikim zêdebûnek heye ji ber ku ev testê ku çê dikin ev testê hinê jî sensîtîv e yanî gelek hesas e. Yanî îhtîmala yekê ku nexweşiyek yekî birînek jî lê hebe ev testa hinê jî yanî vîruseka dî jî hebe ev testa hinê pozîtîv derkeve gelek jê ev pozîtîv derkevin ew xwe bi wan re jî belkî Nebê bes her kesekî ku çêk bin bijna li mala xwe rûnin. Ji ber ku bi xesayesê vê vîrusê heta no taze nizanin. Gelekî sensîtîv e bes ne spesîfîş yanî ne xisûsî ji bo vê vîrusê hatiye çêkirin. Belê. Doktor sentera te ya pizîşkî li Elmanya heye tu halet heta niha di ber destê te de derbas bûne? Te pişkinîn têst ji wan re çêkiriye? Belê heta niha tiştek li dest me weka dibêjê pozîtîf nederketiye yanî me gelek halet çêkirine me test ji wan re çêkirine yê ku me guman li ser hewî me çêkirine bes elhemdullah weka dibêjin kesek ji va kesê hinê derneket ku pozîtîv e ya korona li cem wê ev normal e înfluenza li cem derketin. Doktor kesên guman lê kesên guman lê çawan teamulê pê re dikin? A, kesê ku guman li me lê hebe me her rojê destpêkê de me belav kir li hemî derî li WhatsAppa, Facebooka, li mewqeyê xwe yê homepage ya xwe ya li înternetê li hemî derî me belav kir. Her kesekê ku bizane ku herat li gel e yan jî kontakt yekî yek hebe yanî têkilî bike yekî hebe ku ji derveyî welat hatibe, ji Îtalya hatibe, ji Sînê hatibe, ji derek ji we re hatibe ev kesê hene û kuxik li cem heye Ba newê îyadê, têkilî li gel me bike bi telefonê ya bi înternetê ya bi e-mailê têkilî li gel me bike û em ê wê gavê li wî şîret bikin ka wê çi bikin. Eger me guman ser hebe wê gavê em ê dikin an test sentrom bijne test cihekê yê testê heye ku em çêdikin yan jî em bi xwe em ê bi testê rabin çêkin yan jî em ê em heke me guman ser nebe em bijin were praksisê û em ê te weke wê çare bikin. Belê. Doktor, kesên ku rehet dibin, kesên ku selamet dibin, çê dibin, yanî veyros dema ku derbasî nava laşa mirov dibe, ev veyros çawa dimire? Yanî tevî ku heta niha tu çareyek, tu îlacek, tu eqarek nehatiye dîtin. Ev veyros piştî ku derbasî nava laşê mirov dibe, çawa dimire? Ev veyrusanê li gorî ku dîrasat têne kirin ew tê kirin ev anê menaha cisim bergîriya cisim bi xwe qeda li ser dike wekî gelek veyrusatên dî. Ev anê cisim bi xwe wextê dibîne tişteke xerîb hatiye wê gavê ew bi xwe antîkorba dibêjin ew ê diyê mudadat yê ew dî çêdikin dijî vê vîrusê û menaha cisim. Ji ber hindê jî nisba rêjeya Vê nexweşiyê li dev xorta û li dev zaroka gelek kêmtir e. Pitir li dev wa kes e ev kesê ku menaha wa kêm bin, nexweşiyê muzmin bi wan re hebin yan jî ev kesê ku şekir, maşekir tiştê wisa bi wan re bin danhemir bin. Baş e ew kesên ku te behsê kirine kesên ku menahaya wan kêm rêkarên xweparastinê çi ne divê çawa xwe biparêzin? Ne bi şekil am. Bi şekil am ez dibêjim rekê parastinê ji xwe 10 xetawata ku me diyar kirîn, me ji nexweşê xwe re jî gotîn û me belav jî kirîn. Ew xetawat ew in ku weke em ewilî jî behsê kirî dest destê xwe her wextî bişûn. Tiştekî ji mal derkevin bişûn, bê werine malê bişûn, wextê xwarinê bixwin, wextê bêvila xwe, difna xwe wa hemiya paqij dikin bişûn. Ya dîtir jî mesafetekî niqeba xwe û xelkekî de bihêlin. Ya du jî destê xwe nedine difnê xwe bêvila xwe wa jî. Yekî dîtir jî ya malê bi xwe de jî piştgîr û ma piştgîrê xwe yanî rojane biguhorin. Heta ji wabê ku têkiliyê ku bizane ku piçekî nexweş bê têkiliya xwe bûye nexweş re kêm kê nîzîk nekê weka bêjî nav nav ma kurda de jî gelekî wextê em hişekî bikin an me hevdu nedîtî em çin hevdu maaş dikin û ew dikin hevdu weka bi hebinînin ev tişta hinê heke baş bê niha va roja jî ez ez dibêjim ez weke şîretê li hemiya dikim xwe dûr kin ji vê tiştê. Hûn hij hevdu bikin jî tozekî weke haş xwe hebin, mesafet di neqeba xwe de û yê hijêkiriyê xwe de jî bihêlin. Tu niza çi bûyî re an çi bi te re an ew ji kû hatî an ji kû hatî. Ev tişt yanî ev aman û aman li malê weke bêjê firaxê di malê paqij bikin û nehêlin fitrekî mueyen li malê wisa li ser hevdu kom bibin. Dest weke dibêjê wextê tu dikuxê jî di çoka xwe de bikuxe yan jî di nav piştgîrekî de yan jî di nav kiniksekî de bila bikuxin û heke mihawele bikin ku birîn bi wan re çênebin. Heke birîn çêbin jî zû derman bikin zû weke bêjê tiştekî bihêlin ser wê birîna xwe birîna xwe binixumînin û mewadê tu wayê xîzayî ku dixwin ya baştir ew e ku meselên wekî fêkî mafêkî xidrawat tiştê wisa hemî wextê dikîn malê baş bişûn. Ew goştî jî wextê germ dikin wextê goştî dixwin ew dê tişkê mayê de bila dereca heraretê heftî derece bê û ew tiştê yê yê xaf me berîn hû dixwarin ew dîtin û haleke vê fitrê Yanî yê xas nexwin. Ev tiştê baş in, tişta herî baş ya baş wextê min cihekê am de bê an malê de bê fitre fitre pencerê xwe vekin deqena hewayê bistînin. Belê. Doktor, dîrasat û lêkolîn her dem û demekê de berovajî hevdu derdikevin di derbarê bikaranîna mask û lepikan de. Nerîna te çi ye bikaranîna rast ji mask û lepikan re çi ye? Bi min wekû şexs ez dibêjim maske gelek baş e bo wî kesê ku nexweş da ku negihîne kesekê dîtir. Bes çi hîmayeta wî kesê dî nake yanî yê ku weke dibêjê ne nexweş bê yanî jî bi jî ev maskê ev ille noek heye dibêjinê dry-im ew ev hinê maske ev hîmayeta dikin ya herê muhim lapik gelek baş in. Lapik gelek baş in, şûştina dest gelek baş e. Ev tiştê he gelekî gelekî pêtivî ne. Hem jî dergehê deriya, destkê deriya, wextê destê xwe dibinê hajê hebin, mihawelekî bikin weke bijê bi her rengê ma bin destê xwe yanî paqij bidinê. Çimkî la îradî yên hûn destê xwe dê devê devê xwe rûyê xwe difina xwe wa mihawele bikin vî rengê yanî haş xwe hebin tozekî. Doktor vê sibê yanî dîrasetek belav bû, lêkolînek belav bû, ew maska rengê şîn got yanî tu fayda wê tune ye tevî ku li cîhanê gişkî belav bûye, got ew seqet e, vayros dikare tê re derbas bibe. Tiştekî wiha heye? Rast e. Gava dijî min behs kir, niha jî piştî vê min behs kir. Ew maskê gelekî hîmayet e mona. Ew vîrosat hemî tê re derbas dibin. Ew dry ên gelek baş in. Ew tê re derbas nabin. Baş e. Doktor, bilindbûna asta germê wê bibe sedem ku ev veyros lawaz bibe, zeîf bibe? Li gorî yê vîrosata hemiya, germbîn gelek tesîrê lê dike. Ji ber hindê jî wextê vîros bi xwe jî dikeve di laş de, erê gelek wê belkî pirs kin, heta niha me bi xwe jî ev weka bêje ev ev pirsiyara hene bersiv nedaye, veyros dikeve di laş de û laş jî 37 dereca wê ye. Çima veyros namirê? Belê wextê vîrus dikeve di laş de û 37 dereca wê ye, wê gavê hindek xesaisê vê veyrosê dikujî. Ji ber hingê veyrus nikare xwe taze di laş de gelekî yanî xwe zêde bikê. Mihawelekê cihazê menaî wê dikujî. Ji ber hind em teweqe dikin ku germbîn jê re weka bêjê derman e ku em jê veyrusê xilas bin. Em hêvî dikin ku wextê germ bibe ev vîrus jî here. Yanî heta niha. Ev nabe eger ev nabe eger ku kesek yanî haş xwe nemînê. Belê. Her wextê salê divê me haş xwe mînê û ez ji ber hindê jî min digot em bijin nexweşê xwe jî ez bijime hemî kesî jî luqahat hene yê înfluenza wisa yanî berî weka bêje werzê ji vistanê ew bêne bila wa luqahata her wextî li xwe bidin. Alo? Belê, belê doktor. Doktor dawê pirsyar te jî ku te hinekî behsê kir. Çara yanî niha çavê cîhanê hemû li çareyê ji li çareserkirinê, li îlacê, li îqarê ye. Tevî ku gelek welat hewl didin rikberiyê dikin ku dermanekî ji vê veyrûsê re bibînin. Tiştekî tekezkirî, tiştekî berçav heta niha derketiye ku mirov bi hêvî bike ku ev veyros dê were jinavbirin. Tiştekî yanî dest de hê nîne bes em hêvî ne ku tiştek çêbibe. Em zanin vê rê li dev me xwestin li Elmanya li vê dê lêkolîn çêbibin. Niho bi hosed gelekî çêdibin, dîraset gelek ser têne kirin, xwestin şerîtiyê li Elmanya li Berlînê gelek ser têne. Em hêvî ne ku tiştekî wisa weke bêjê werê rûdan û çêbibe. Gelek li vê dê derman hatine weke bi kar înan, ev dermanê yê AIDS, ev dermanê yê melarya tiştê wisa bi kar tînin. Bes wekû tişteke ilmî heta niho tiştek hê diyar nîne. Yasîn Mihemed, Gelek spas ji Elmanya mêvanê min bû. Gelek spas ji bo şîret û zanyarî û agahiyên te.